Li ber deriyê kampê û bi karînên xwe kêm yên penabertiyê karê kasibkariya çêkirina motosîklan dike da ku jiyana xwe pê birêve bibe. Mesûd penaberekî ji bajarê Dêrikê yê Rojavayê Kurdistanê ye û ev çend salên wî ne tev malbata xwe li kempa Gewrgoskê ya ser bi Hewlêrê ve penaber e. Ji bo ku pêdiviyên xwe yî rojane bi dest xwe bîne û jiyana malbata xwe li nav kampê birêve bibe, wî biryar daye heman pîşeya xwe yî çêkirina motosîklan ya li Rojava li ber deriyê kampê pêk bîne. 2003 û çar ez dest bi kar kir û ez îş kir li Dêrikê Rojavayê Kurdistanê. Min ez hatime 2013 14 ez hatime vê dirê. Ez hatime vê dirê min dîsa dest bi karê xwe kir. Ê matora. Û vica min muwelda çêkir, seyara çêkir, matorê sêtaya çêkir, tiştê ew hana çêkir. Dê exlebê wana têne vê dirê. Em nabêjin te hemû kes bes exlebê wana hemû li vir li cem min in. Giracî ew jî ya me ya em xelkê kampê naçe jorê. Memnû e herin li cem em harsê wan li haj we hene heta tên. Wekû ew dibêje gelek caran bê beramber ji penaberan re motosîklên wan çêdike. Gelek kes tê bijê pere me rîne heta meaşê xwe bigirin em dîsa didin wan mişkile nîne. Heyvek du heyv sê heyvê jî xwe li wan digirin. Penaber jî bi hebûna vî cihê biçûk ya çêkirina motosîklan li ber deriyê kampê dilxweş in. Niha meselen derbena dew çewtin em tên cemê çê dikin camêr û tiştekî peqijî û je fêm dikin û bi deyn jî dê me yanî heger derbena derfet pere me re nebin û bi deyn jî dê me heta pere me re çi dibin em dinê de. Car û bar pera dest me wernagirî bê yala bi aydên bê ew caran. Car û bar meselen bê heq destê me li qas em li qasî dinê de. Meselen pera jî bê pera li ger me nebin meselen bê duayê pareka bînin mişkile nîna. Mangek du mang mişkile nîne. Heta pere li ger we çêbûn lo ger me bîne. Mesûd ew kasibkarê penaber gelek caran kesên xwedan motosîkl şîret dike û dibêje, Pêwîst e kesên ku li motosîklan siwar dibin bi hêminî çûnûhatinê di nav kolanan de bikin da ku rastî beleyekê nebin û yên li derdora xwe jî bi dengê motosîklan aciz nekin. Zerdeşt Hemê Kurdistan 24, Kempa Kewirgoskê.